Dem baş godarên hêja godarên Radyoya Selam Nesîr Şingalî min pê xweşhal im careke dî hatime xizmeta hewên birêz bi dîdareke taybet. Mijara dîdara me ya ev care jî li Şingalê dîdarek digel hunermendekî birêz mamostayekî stran gotina Şingalê ew jî bernas bi Feqîr Mîrza. Dê mijara ev care de Feqîr Mîrza kengê dest bi gotina stranê kiriye. Feqîr Mîrza yekem strana wî çi bû pê derbasî nava gorepana stranê bûye. Vî hunermendî çend sal in xizmeta hunerê kurdî û hunerê Şingalê kiriye. Çend kes li ber destê vî hunermendî fêrî gotina stranê bûne û aya ji binemala wî çend kesên dî stranê dibêjin. Ev pirsyar û çend pirsyarên dî mijara dîdara me ya ev care ne. Gelekê bi xêratî Bavê Sebah got îro tê mêvanê Radyoya Selamî. Eke em ji vê pirsê dest pê bikin Feqîr Mîrza bi çi tiştî bernas e? Navê te yê duristî çi ye? Kengê te hatiye nava gorepana huner de? Ez bi xêrhatina we dikim û supasiya we dikim û ev derfet da me. Ez Feqîr Mîrza Babê Sebah wekû pênas Mîrzayê Derwêşî Hisên. Ez li mewalîd 66 im. Li sala a 84ê min dest bi gotina a Stirhanê kir û tomarkirina kasêta û ez ketime saha hunerî. Ava 35 sal ez vî karê hunerî bi rê ve dibim û sala 84ê min karê hevjînî pêk anî. Malê xwe dê zarokên min sê jî Stirhanê dibêjin vî karê hunerî bi rê ve dibin û ez li vê saha hunerî de ma êdî em nikarin tirka vî karê hunerî din û em li berdewam in ji her kinalekî û ji her radwekê re û ji her biraderekî û her yekî hata dîwana me em li berdewam in û em li xizmeta hemû bira û hevala din. Baş e, yekem strana bêjin Feqîr Mîrza pê derbasî nava saha stran gotinê bûyî. Çi stran bû? Ew stran çawa yanî bû pirek di navena te û gotina stranê de? Bi Xwedê ewil stran me got ez eşq bûm vêca min sicil bûn. Ez ê eşqî strana Meyremê min berî hemû kirin. Meyrem koka stranê li perdê tembûrê hemû hatiye gotin. Ez ew bû nuqteka îsbat ji min re li karê hunerî te. Feqîr Mirza tanekî çi hedî girîngiyê bi gotina strana Şingalê dide û hin malbatên xwe û hin kesên dî fêrî gotina stranê dike. Bi Xwedê karê hunerî strahan, strana çiya Şingalê ke ne turasekî zêrî ba û na xweş ba niha geleka tirk dabû. A xweş de yanî kok û esasa stranê ji çiya Şingalê derket bes bere kesek pesna xwe neda. Nên kok û esasa çiya Şingalê derketiya stranê a me got. Çiya Şingalê got, Wan bil berdewam in, carna dîwana me Xwedê beket sax bin, carna bi her bekestê me derê vî xaniyê me yê mîvana rê nîne, ez rûnêm ez derê dikevim ew ji xwe re bi rê ve dibin. Min got da ji min heyf nekin bi rê ve bin. Baş e, ji binemala te çend kes stranên dibêjin di niha de? Sê jê dibêjin. Sebah dibêje û Derwêş dibêje û Birhîm dibêje, Wehîd li orkê da û orkvana û lêl da. Ew î baş e. Baş e Feqîr Mîrza em bêjin tanekî bi çendî wek mamostayek ne tenê ji binemala xwe re yanî ji kesên dî têne cem te dixwazin ku fêrî gotina stranê bibin yanî hin kes têne cem te rojane yanî tu wan fêrî gotina stranê dikî? A hindek tên hinek bira û heval tên gelek cara li ciya min dibînin. Wan weke li ciya min dibînin sehra ma sekinê têne ba min dibêjin Ebû Sebah filan stran Filan meqte'ê ji vê stranê jî çawa ye kî jê î wiha ye ez jê re serrast dikim. Em li berdewam in. Ke yek bê min meselen bêje çawa ye em fêrê dikinê û ke yek bê bêje xelteke li bara wê em carna li ciya dibînin em dibînin tu careke di vê xeltê stranê de nebêje eyb e kê maye ji hunerê yê kurdî re yê stranê Şingal re. Feqî Mîrza digel çend hunermendên deverê stran gotiye yanî piştî de dest bi karê stranê kirî Gel kî hunermendên bêjinê Şingalê bernas de stran gotiye? Stran bi Pîr Miço re got, stran bi Feqîr Xidir re got, rehma Xwedê wan miriye got da, stran bi Qewal re got, bes ne strana gotinê tescîl kirine. Bi Keka re, bi Çêlî re, bi Xelef Halî re, Şemo Kamo, Xelo, ev birayê min hêja Berkatê Circûr, bi Tehsîn û ew birayê wî xwarijê di min ên û Nasir e û Bercesa û Maş û Şero Gurnûsa û Celoya û maşela gelekin Xwedê hemû bistîne de sax wê mirî Xwedê hemû birehmîne. Baş e Ebû Sebah strana xwe ji kê fêrî gotina stranê bû? Kî bo piştevanê te ji binemala te heger tu berdewamiyê bide karê huner û gotina stranê? Xwedê bira karê huner ez mal ez ji birayê xwe helimî me tembûrê. Xwedê da. Wela karê stranê em û mala Şêxmûs malek in. Medresa Hunera Çiyayê Şingalê mala Şêxmûs e. Lên ji çi em dibêjin çend stranbêjê xurt. Hemû li mala wan digane yek rehmetê Pîr Te'lo bû, Şêx Mûs bû, Qasimê Meyrê bû, Berkatê Helîqî bû, Qasimê Zeviyê bû, Ûsivê Xidirkî bû, Kiçê bû, Şêx Derwêş bû. Ev hemû li malê digane yek pavêjaka mirov herekî peyvekê jê li girê stranek dûrkikê jê li girê ev bû medrese ji xwe ber. Di niha de Feqîr Mîrza çend strana zana? Çend stran te ji ber girîne? Bi Xwedê wekîla Ez carna rûdinêm ez kir nakim ez dibêjim ez hevçenda ew ez hevçenda zam dê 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 dim nivîsanê qedereke qenc hemdile zanim. Nayên hes carna strahan na sê salan nabêjim. Ji bîra dikim ez fikrê meçin berka zanê strahan carna dibê winda dibê. Strahan nayêne hesab kirin maşela qedereke qenc zanim. Bêjin piştî van karesat û kawdanên bi serê êzdiyan hatîn. Çend karîbû kartêkirinên xwe li ser gotina strana Şingal bike. Yanî van fermana karîbû wiha hinekî ji saha huner ya ji gorepana huner dûr bike û kartêkirinên xwe li ser hin gotina stranê û hin dûrketina we ji stranê bike gelo? Bi Xwedê bira jî ew li bîdayê pa em çûne Zaxo wextê me baz dayî li bidayê em çûne Zaxo ferman bû acê acê kî derê bi dest ketba derdê wî tê bisekinê Şêx Çêlî jî li wir bû Xwedê têlefon li nêvan me de bû salekê min û wî strahan nekû. Saleke sax bi har bike ma dûrgir strahan neku. Hatine dora me me digot xwedê min nabêjin. Ma wiha sirê êzdiyatî min çawa bêjin. Piştî hingê me dî naserifê. Kêr nayê. Ma bi sedêt sala bi sedêt fermana bi ser me de hatîne ev huner winda nebûn nû em winda nakin em nikarin winda kin. Peyva te ji bêjin ji van hunermend stranbêjên ku nû ketîne saha huner de. Peyva te ji wan re çi ye? Yanî hinek bi nimûne hinek kes hene ku Hindek peyva stranekê diguharin. Peyva te ji wan re çê tu wek mamostayekî hevçerxîn vî demî ji van stranbêjên nuha re. Peyva te ji wan re çê tu çi dibêje wan hunermend e? Xwedê bira jî hêja ev strana ma kenzekî zêrîye kêrnê mirov bixeyînê. Niha stranin jê di me hene kêrnayê çênabê ebed ebed tu peyvên wan bigorî bes îhtirama min çend hunermenda hemûyê re heye bi taybetî evê evê niha nû dihelimin wê strahanê guhorin strahan Yanî me'dê me ji Istirhanê birine geleka jî ez navê wan nabêjim geleka jî va berkata Xwedê min diviya berkata min re bêje ne gelek. Va Şêx Çêliya min diviya meqîm em vêk re bêjin em jêk fêhm dikin. Istirhan ez ricayê van Istirhanê bêjê nû dikim û ez xizmeta hemûa dikim heçê di dûr ki Istirhan zanê ez nabêjim ez dengbêjim. Ez ez karim xizmeta wan bikim Istirhana çiyayê Şingalê neguherin û nexeyrînin û dev jê bernedin. Baş e, Feqîr Mîrza piştî bêjin te berdewamî daye karê huner, tu dixwazî bi tirib kî hunermendî re ronî û stranê vê re bêjî? Ê bi Xwedê a hemwê bêtir ez û Şêx Çêlî jêk fêhm dikin. Yanî stranê bar bike, li dera hay rûniştiye misafa 5 mêtera ji min dûr bê ke min stran got. Ez zanim kêfa wî çi stranê tê li pê yek re bêjê û ya di diwê bi Xwedê berkat min divî min re bê dîm. Ay bi Xwedê. Berkat li ji min fêhm dike, berkat îhtirama min dike bi rastî. Ba'dî wê îhtirama min dike. Baş e ta çend giringî bi bêjin hunerê kurdî û folklorê Şingal tê dayîn. Hin ji aliyê hikûmetê ve û hin ji aliyê xelkê ve ta çendî giringî pê tê dayîn. Hûn wek hunermend hûn nabînin kêmasî li ser bêjin ji aliyê sindîka hunermenda ve ji aliyê hikûmetê ve kêmasî hene ku bitir yanî piştevaniyê di vî karî de bikin. Bira bi Xwedê piştevaniyeke karê hunerê Şingal nîne yek qat. Bes em min la çarena Xwedê ez carekê li vê derê min pal da wê jî hişk bi tirê bûm. Xwedê dengê strana min digiha digiha mihela a pişt me. Min ji xwe re digot em nika nû dev jê berdin bes karê dema hunerê Şingal nîne bi carekê. Weke yekî bêje here me tu navê. Karê harîkariya hunerê Şingal nîne ne sendîkek heye ne kesebe sendîkek hebe em bêjin tu biraderî mesûlê me bay tî bêjî Feqî Mîrza bêje kurê xwe ber xwe kar ke filan hevle li filan derê ber çit. Bira dema hunerê Şingal nîne bi carekê ez rica ji wî dikim û ez dexîlê wî zilamî ke bikarê wê harîkariya hunerê Şingal bike harîkerike vê hunerê Şingal bike lê nika wiha çû hema em ev dibêjin namînê winda dibe. Mixabin. Gelek spas bo Feqîr Mîrza ku yek ji hunermendên berniyasên devera Şingalê ye. Belê guhdarên hêja guhdarên Radyoya Selam hetanekî em û hûn û mijareke dî bibînin bin parastina Xwedê.